Çîroka şeşemîn. Çîroka kalê sêyemîn. Ey Efrît, serekê cinan, ev hêztir jina min bû. Rojekê gava ji karê bazirganiyê piştî salekê ez vegeriyam, min ew li nav nivînan di hembêza kûleyekî reşik de dît. Ew her du ketibûn nav kêf û zewqê bi henekan, bi gotinên şehwetî yêk du teşwîq dikirin. Gava jina min ez dîtim hema ji cihê xwe rabû, beziya kûzekî avê hilda. Bi kustepistê tiştin li ser kûz gotin û ew av bi ser min de reşand û got, Şiklê xwe biguhere û bikeve teqlîdê kûçikekî. Ez tavil hatim guhertin û ketim şiklê kûçikekî. Wê ez ji malê derxistim derve. Ez virde-wirde çûm, dawiyê ez çûm ber dukana goştfiroşekî. Min dest bi xwarina hestiyên ber derî kir. Gava goştfiroşî ez dîtim, wî ez girê dam û paşê bi xwe re birim malê. Gava em hatin mala wî, qîza wî ser û çavê xwe pêça û ji bavê xwe re got, Ev çi ye? Tu tevî zilamekî tê cem min. Bavê wê got, Zilamek? Kîjan zilam? Lê wê got, Ew kûçikê hanê însan e. Jinekê sihêr avêtiye ser wî, lê ez dikarim sihêrê betal bikim. Wê gavê bavê keçikê got, Xwedê alîkarê te be qîza min, sêhrê betal bike. Wê rahişt kûzekî avê, tiştin lê xwend û ava di kûz de li min reşand û got, Ji vî texlîtî derkeve û bikeve halê xwe yê berê. Hema wê gavê ez cardin ketim şiklê însanan. Min destê keçikê ramûsa û got, Heke te jî jina min wek ku wê ez xistim bin sêhrê bixista bin sêhrê, wê gavê wê tasek av da min û got, Heke tu jina xwe raketî bibînî, vê avê li wê bireşîne û daxwaza xwe bêje. Ew ê bikeve wî şiklî. Ez rabûm çûm malê. Bi rastî jî min ew razayî dît. Min av lê reşand û got, Şiklê xwe biguhere û bibe hêztir. Ew tavil hat guhertin û ket şeklê hêztirekê. Ev hêztira ku tu dibînî, jina min bi xwe ye ey şahê Efrîtan. Efrîtî berê xwe da hêztirê û jê pirsî, Ma rast e? Hêztirê. Bi serê xwe îşaretan belê rast e da. Efrît yê ku di dema gotina meseleyê de ji kenîn û pirqîniyê dihejiya, para dawî ji xwîna bazirgên jî ji şexsê sêyemîn re bixişand. Bi dawîbûna vê çîrokê Şehrezadê dît ku êdî hingura sibê ye û ew bi îtîna bêdeng ma. Li gel ku izna mîr hebû da ku ew çîrokan bêje, lê xwîşka wê Dunyazadê got, Ax xwîşka min! Tu çi qasî xweş, jîndar û ji dil dibêjî. Şehrazadê got, Bi rastî ev çîrok li ber çîrokên ku ez ê şeveke din bêjim ne tiştek in. Heke mîr min sax bihêle û bibexşîne û mîr fikirî. Qesem bi navê Xwedê heya ez guhdariya çîroka wê nekim ez wê nakujim. Şehrazadê xwe kişandibû ser hev û li kêleka wê mîr vêketî. Ew şev welê borî. Serê sibehê mîr rabû çû dîwanê da ku fermanan derxe û kar û barê îdareya welêt bimeşîne. Ew pêrgî wezîrê xwe hat yê ku kefenek li ser milên wî û bawer dikir ku qîza wî niha zû de hatiye kuştin. Mîr dengê xwe nekir û meşiya û çû dîwanê. Hin karmend ji kar avêtin, hinên din xistin kar. Heya êvarê bi tiştên welê mijûl bû. Wezîr jî li wê derê pir ecêbmayî hazir bû. Piştî bi dawî anîna kar û barên li dîwanê, mîr vegeriya qesra xwe. Gava şeva duyemîn dest pê kir, Dunyazadê ji xwişka xwe Şehrezadê re got, Xwişka delal, deka çîroka bazirgan û efrîtî heya dawiyê bêje. Şehrazadê got, Bira be, delala dilê min, heke mîr izin bide, mîr got, Tu dikarî bêjî, izna te heye. Wê dest pê kir. Mîrê zana, yê ku bi cesaret û bi edaleta xwe navdar e. Tê gotin ku gava kalê sêyemîn meseleya xwe xilas kir, Efrîtê ku ji ber kenîn û pirqînan dihejiya wiha got, Ez para sêyemîn ji xwîna vî mirovî didim te û bazirgan jî azad e. Bazirgên ji her sê kalan re spasî kir. Wan jî ji mirinê rizgarbûna wî pîroz û daxwaza serkeftinê kir û her yek ji wan bi rêya xwe de çûn. Lê belê Şehrazadê got, Ev çîrok li ber çîroka ku ez ê niha bêjim ne tiştek e. Mîr pirsî, Ew çi çîrok e? Û Şehrazadê dest bi gotinê kir.